جامێرێک هەبوو حازریya دعوەتا کوڕێ خۆت کرد ji بۆی vexwarinê şûşewî kêm bûn. Rabû çû piyasê perê xwe tev da di qolî şûşe standin lê wekî vêga wesayî tinebûn û perê wî jî neman. Çavê xwe gerand ka hemalekî nabîne û van her du qoliyê şûşa danayne ser milê wî û belaş hemaliya wî ka nake. Çavê xwe li hawirdor gerand rastî hemalekî hat. Gobira hinek îşê min heye tu dikarî di qolî şûşe hildî ser milê xwe û bînî heta mala min. Hemal got belê çawa ez nikarim qey ne bi perê xwe. Zilam jêra got belê bi perê xwe lê vê carê bêkeysî çêbû û perê min jî neman. Hemal got ege perê te nemabit teklîfa vî îşî ji min neke. Tu birêya xwe wa ez birêya xwe wa. Zilam got keko maqê her tişt pere ye. Were van her du qoliyê şûşeyê me bar bike ez ê sê şîretê qenc li te bikim baweriya te bê ev şîretê min ji mal û milkê dunyayê tevî çêtirin. Hemal got şîretê xweş xwara hilde pere tune ve ez nikarim hemaliya te û bavê te bikim. Zilam got eger te bizanibiya ev şîretê min çi qas bi qîmetin te wisa kelevacê xeber neda lê dîsa jî tu bi kêfa xwe yî heyra. Piştî vê gotinê hemal fikirî û ji xwe re got hey malkan bax ev çend salê te tu bi pera dişxulî yek quruş di berîka te da tune. Hema vê carê di dewsa pera da bila çend şîretê baş ji min re bêje belkî ez xwe re parîkê aqil bigirim û bibim mirov ji vê hemaliya xwe xilas bim. Hemal jêra got baş e ez ê şûşê te bar bikim lê ka wan şîretê xwe bêje çi ne gelo. Zilam got şîreta minî ewil tê bar deynî ser milê xwe ez ê bêjim. Ya duduya tê werî nîvê rê ez ê wê jî bêjim û ya sisiya jî dema te gihîştî xaniyê min ez ê bêjim. Bazara me vî ewayî. Hemal got de baş e heyra ser çawa. Rabû her du qoliyê şûşa hilda ser milê xwe û birê ket. Hingî bar giran bû qerpîn ji pişta wî çû lê dîsa jî dengê xwe nekir. Godeka kerim ke şîreta te yî pêşî çi ye ka bêje. Zilam got şîreta min yî pêşî ji te re ev e. Heta tu sax bî ji bîr neke kî ji te re bibêje peyayî ji swariyê çêtir e bawer neke. Hemal got şîreta te ev bû got belê ev bû. Hemal di dilê xwe da got wala ev ne ti şîret bû lê bila wisa bi belkî şîreta dudiya hêja bi ez ê dewam bikim vî barî ez ê bibim heta rêya me nîvî bibe. Rabeno tevlî barê ser milê xwe ket pey vî zilamî û hêdî hêdî meşiyan û çûn. Ne rê xilas dibe û ne jî bar sivik dibe. Xwehedan ji serê wî hat û pişta wî ket berê bi vî awayî heta gihişt nîvê rê. Dema gihişt nîvê rê sekinî û got deka nîvê rê me qedan ji kerema xwe re şîreta xwe yî duduya jî tu dikarî bêjî. Zilam got belê. Got şîreta min yî dudiya li te ev e heta tu sax bî vê gotina min ji bîr neke kî ji te re bibêje birçîbûn ji têrbûnê çêtir e bawer neke. Hemal got şîreta te yî dudiya ev bû got belê ev bû. Hemalê reben fêm kir ku ti xêr divan her du şîreta da jî tune û hewqa zirê bi kerîtî xilas kir lê dîsa jî di dilê xwe got deka belkî şîreta siya hêja bi ev kedamiqine vala neçe. Dîsa tevlî wî barê li ser pişta xwe bi zilam ra meşiyan û hêdî hêdî çûn heta mala wî.
لی دما گهشت ور نه قرام دلنگوی دامان و نه جی قوت دلاشوی دامان هی بار لسر ملیوی بره خدا وی ظلامی جرا گو دکا و شیرتا خوی سیاجی بیجه از باری خدا اینم عرده و هر مالا خواه ظلام گو باشه گو برا شیرتا منی سسیا لتا اوه کی ببیجه دوی باجاری ده یکی جته بی عاقلتر و احمقتر هیا گو باور نکه لورا بی پره من اف شوشه لسر پشتاته بلاشانی حتا بر گاوا و ساگو چواکلتا آوه کی جمدی بسر سری وی حمالی دا برجینی جهیر سا جقحرا هما او شوشه سرملی خواه گرتن حتی خوده قوت دای لعرده خست شوشه وی لعرده خستن تفشکاندن و بره خدا ظلام جیرا گو شیرتا مجی لتا اوه گو کیش ترا ببیجی یک شوشا نشکستی دنا وان ده مایه گو باور نکه شوشه وی تفشکاندن و لی دا چون مالا خواه بجا گلی برانا جیرو خوش بو نوسه لی مخابن افراستیا جیانه گلک مروف هنه بزمان خوی شیرین ایشی خواه سر راست دکن و هر وها دیسا بزمان خواه ایشی خواه تبلیه کن و خرا دکن شیرتا مجل و اوه بزمان تو کسی نه خاپاندن و حمالی و قرواشیان نکن فن و فتل داوی هید دست پیکه ده خویانه پیشین ما وهاد بیجن اگر جار کی تا از خاپاندم مالا تا ناوا اگر دو جارا تا از خاپاندم دیسا مالا تا ناوا لی اگر جارا سسیا تا از خاپاندم ایجار مالا من ناوا لورا کر بکریتیا خو جار کی دکه و حریه لی جارا دودیا بر بور و ناچه اگر و باش من فهم کر مالا واوا اگر وش مفهم نکر بخیر و سلامت سرچاوا